Hükümeta Türkiye li ser kanunekî nû dixebite ku navçeya Midyatya Mêrdînê û navçeya Erdîşa Wanê ji statûya navçebûnê bîne statûya bajêr. Nüfusa Erdîşa Wanê 173,000 e, nüfusa Midyatê jî 106,000 e. Eger ev kanûn derkeve wê çaxê îhtimal heye ku nisêbên kerboran Hezex û çend navçeyên derdorê bêne ser Midyatê. Ve hizmetan vekevê destê me. Yani şuğulê ku em ê kin av, kanîzasyon, parkê, asfalt. Reis-i Cumhuriyet Türkiye ve jî sosyal anlamda, kalkınma anlamında maddi olarak destek gibi. Vakta ku ne bibne bajarê mezin, em bibne îlo wê valik evir. Ji bedêla 10 konuda da ve en azından 40 konut çebi. Li gorî rêveberên AK Partiyê kanûnekî hükûmet li ser dixebite rast e. Lewre ji bo gêşepedanê divê Midyat bibe bajêr. Yani şimdi Midyat köklü bir tarihe sahip. Çok eski. Midyat siyaseta Mêrdîn û Tirkiyeyê navçeya giring e. Daxwaza bajarbûna Midyatê ne nû ye. Ev daxwaz ji sala 1960 dest pê dike. û heta îro jî heye. Midyat niha amade ye ku bibe bajêr. Eger bibe bajêr, wê çaxê dê zêdetir razemenî, fabrîka, nexweşxane û cihê din bên çêkirin. Her wiha bütçeya Midyatê jî wê zêdetir be. Piraniya xelkê Midyatê jî de heman baweriyê de ye. Xelk ji aliyê siyasî zêdetir dixwaze Midyat pêş bikeve. Midyat ve bajêr dixwazin îlçeyê Güneydoğî tevin bajêr ku Güneydoğî mezin bibe. Valilik ve keviye, kıstakhane ve kevne, araştırma keviye, millet fakir yani ve jvirçe Mêrdînê, Diyarbakırê perevînînin ve de her türlü ihtiyacı o karşılamış ki. Lê rêveberên HDP ku ji Midyatê ji sedê çil deng wergirtibû li dijî vê kanûnê ne. Li gorî wan hikûmet bi vê kanûnê hem dixwaze destkeftiyên HDP ji destê wê bigire hem jî ji bo ku bikarbe zêdetir polîs û leşker bişîne Midyat û Erdîşê dike bajêr. Niha di destê DBP'de sê şaredariyên bajêrên mezin hene. Amed, Mêrdîn û Wan. Eger Erdîş û Midyat bibin bajêr, wê çaxê wê Mêrdîn û Wan statûya xwe ya bajêrvaniya mezin wenda bike. Gönül Morkoç, Rudaw, Midyat.